kilama ji we re, em û bi xelkî xwarzê zivirên em tê yek kilama ji we re bêjin he. Xelkî xwarzê tey xwe kurî xweş e. Dengbêjekî giran e. Şingalê de ku dibê Şingal Xelif. Xelif, Xanesorê. Xanesorê de ku dibê Xelif nêvî tey dî çi xwarzê Xelif Beser. Xelif Beser. Xelif Beser. Xalo bisene cakê ez jê teyve. Tu nahê tu rê nade min ne ne li filma de rê de min û ne li mal rê de min dîm ew iştexirê. Min jê ez jî cakê biştexirim da xelk bizanibe ku ez jî kî me ma ne wisa ye. Niha min û Birayê Ehmed me gelek film çêkirin bi me biştexirin bi kurmancî me got da xelk bizanibe ku kurmancî jî ku xelk dengê me bike. Li filmê Muxtar de Birayê Ehmed xalo bû û ez xwar jê bûm û me yekî dî jî çêkir kî zava dîsan ez do li Elmanya bûm bê bê pasport bûn û pîrekeka dewletî bû perê wê pir hebûn li zewacê geriya û dîsan xalo xwarzî li ser wê pîrê dikirine şer û elhemdullah taliyê xwarzî pîr bir xalo revî û niha ev birayê Ehmed e ji xelkê Wanê ye. Li bajarê Xelfetî ye. Eye. Em her du li vî gundê li Elmanya em li gundekî ne, Duisburg. Û kerem ke birayê Ehmed xwe bide naskirin bi cemaetê tu jî. Gelek spas dikim bo spas hevala Xelif. Erê me got xalo sisê, xalo çar me bi hev re çêkirin. Xalo pênc jî li rê ye, me senaryoyê wê niha çêkirî. Hîn baş jî pênc meydana ê berê xalo pênc. Pênc ma çikê dûr in. Ore de dikevne tatîlan em dikevne Urlobê. Geras kem çikê xwe ji xwe bînin. Em ê xalo pênc jî înşala ji bo xatirê we em ê xelas ne ji we re bişînin. Xalo pênc bi kurmancî dibêjin ez çi xwe bendê bin. Hîviyê bin. Li hîviyê bin. Xalo pênc jî tê ye. Zor spas bo we. Zor spas. Tschüss.